Ser van her sê keç û jinê dê hatîn bi hawara miletê Êzidî ve sal vegerê. Weka rojeka bi zehmet bû, rojeka jiyan tê de nebû, mirin bû, kuştin bû, rev bû, ferman bû, talan bû. Çend tiştê me ê bi zehmet hemû li vê rojê de bû. Her sê keç û jinê dê hatîn jî dilê wan şewitî bû ser jina, ser zaroka, ser vê fermanê. Roja fermanê hatibûn weka serdanê, weka tevlî merasîma şehîd û zehmetiya me bûbûn. Her sê ji vê derê çin qada pêdgirê em bani dewleta dikin pêşiya vî tiştî bigirin û vî tiştî nehêlin ev tişt çêbibê. Heke wextê li bêje dibêjin em ê êne Şingalê. Çawa behweriya miletê Êzidî li qada pê ê vegeriye Şingalê. Heke sê însan silehê hilnegirin jî hatîne rûniştîna li bin çadira de. Bê bê sileh, bê çek, bê nexweşî, bê pey axaftinên nexweş heta tiştek negotîne qada pê jî qada pêşî bigirê. Kenho tiştek gotbanê jî girdbana xem nebû. Em banî dewletên navnetewî dikin, em banî Iraqê dikin, li pêşiya vî tiştî bigirîn, însanekî derbazî Şingalê bû, tiştekî Şingalê re kir, dilê wî şewitî ser Şingalê, kezeba wî şewitî, dilê wî li ser van zaroka van jina şewitî, tên zehmetiyê jê re çêdikin û digirin û vê germê dikine hepsa de û ka van jina çi kiribû? Carê bila bêjin van jina çi kiribû? Niha em ev jinê di Êzidî zor û zehmetiyê zarokên me hatine girtin, kuştin, qetilkirin, malê me talan bû. Em niha bi rehetî nikarin çin ba textorekî wê derê. Ê em naçin ji wê derê tên serdana me weka weka naskirin, weka hiskirin, weka dilîşika dilê wan ser Şingalê bişewitê. Tên Pîşê digirin û van keç û jina digirin. Weke fermanê tiştekî li me yê bi zehmet e. Yekî me vebê bigirin ev gelekê bi zehmet e. Heta em sax in, heta dinya heye, însanê êzidî bê, bêjê zî êzidî me banî Tawisî Meleka, banî êzîka ew ê nabê qedepê bê. Ê di vê qedepê bê jî ew bi dirav û kirrîn û firotinê di vê qedepê derbazî vir bibê. Wê miletê êzidî ê go bila qedepê bête vê derê ew şingalê difiroşê. Ew miletê Êzidî difiroşê. Ew vê îmanê difiroşê. Ew vê olê difiroşê. Çawa sê însan hatîne ka em bêjin ev van her sê jina çi kiribûn? Em nizanin em em çi bêjine qedepê. Niha dibêjin em ê êne Şingalê. Hema ke hatine Şingalê bila bên me hemû bikujin ser cenazeyên me re derbas bin dû re bêjin em ê êne Şingalê. 12,000 pêşmerge li vê derê bû. Digotin qeweta me têrê nedikirê, hêza me têrê nedikirê. Bi doşk, bi dibave, bi sileh, bi qewet, bi cêş we her duwanzdeh hezarî çi dikir? Xwedê qeweta wan heba, dilê wan heba karîn çend Iraqê hemû biparêzin. 12 heval ji çiya hatin her duwanzdeh miqabilî bi silehê xefîf û însanê di vê derê jî de mayî. DAIŞ Şingal xelas kirin. Ê xêrxwazê me jî bê. Nuha yek ji wê derê keçik, jinik, zarokik bê. Bahwer bikî zarokik ji wê derê bê. Haka zanibin ser fîhda Şingal hatiya ew zarok binê çi zarok, zarokî deh duwanzdeh salî wê wî zarokî winda kin. Em dibêjin ka çima însanê me di kampa nayê. Ê me ne ev siyasete ser tê te meşandin lo me nayê. Çima ew jî weka hevala nebû? Çima ew jî weka hevala xwedan bext û wijdan û xeyret û şeref û namûs nebû? Em vanê li qada pê dikin bila bes bêjin em ê çine Şingalê. Heyb e jê re heyb heyb. Heke heyba wan hebe qalî qala Şingal heke yekî qala Şingal kiriba wî serê xwe kine ber xwe de. Heyb e jê re sê jina bigirin. Ji şerefa wan re heyb e. Ji namûsa wan re heyb e. Bêjin em ê keç û jina girin. Niha çima wê derê çi bêjimê tê, jineke weka min çi bêjê tê, heybe jê re bigirin. Ew fermanê dihatîn serê me û tofanê dihatîn serê me tiştekî ba wan tiştekî besît e, bes em bêjin ev tişt bi serê me hatiye li ba wan e bi zehmet e. Em rastiyê bêjin ji rastiyê diqeherin. Wan ez vî em derewa bikin, em dijminatiya Xwedê bikin, em nebûa bikin, ew vî tiştî dixwazin. Ê wele em ê rastiyê bêjin. Bi rastî êşeke mezin em ketînê heta niha. Em ev civîna me me çêkirî li Sinûnê. Hevalên me, miletê me ji Başûrê Kurdistanê berê xwe dane çayê Şingalê hatin bi hawara gelê Êzidî ve, bi hawara keçik û jinê Êzidî ve û hatin rastiyeke wan diyar bikin, hatin dengê cîhanê belav bikin, dengê keçik û jinê Êzidî belav bikin û îşa wan bîne ziman. Lê bi rastî hatin vê derê wextê berê xwe dana Hewlêrê li Hewlêrê qedepê ew însanê ke berê xwe dayne Şingalê ew ê li wê derê girtîn ew jî xwedan zarok in ew jî xwedan mal in. Bi rastî em vî tiştî naxwazin wextê mîhvanên me hatin ji wisa bi rêyeke dûr hatin me navê ew kirin ev wan şermezar dikin û vî tiştî naxwazin careke dî vî tiştî bikererînin jî. Sebeba wê çi ye? Sebeba wê nahêlin rastiya a dijmin diyar bikin û bela bikin. Bes heta dinyayê em dest danaynin heke yekî ji me miletê Êzidî hebe em ê rastiya wan diyar kin û ê bela kin jî. Ew însanên me ne ew jî zarokê di vê civakê ne ew jî miletê me yê Êzidî ew jî bi hawara keçik û jinê di Êzidî ve hatin. Lê hima ew ew însanê dike bi îşa miletê Êzidî ve hatîn gelê Êzidî ve hatîn û diyar kirîn û dayne xuya kirin ew însan wê dîsa girtîn. Ê ev çi ye? Ev dîsa ev jî siyaseteke ser miletê Êzidî dimeşîn, ev jî ev jî weka sisê heşt dîsa li me kirin. Nifsa sisê heşt fermana sisê heşt 2014 rast weke girtina van keçik û jinên ke hatîn bi hawara gelê Êzidî ve ew jî nefsa hingî ye. Yanî ew jî nefsa wê roja reş e. Qdp ew jî destekî da Tirk e û Mesûd Barzanî ji wê kê nahêlê rastiya wan diyar bibê. Bes rastiya me ha diyar e, ha xwe berçav e. Em zanin kî însanî em parastin û kî însanî em firotin û bî û bazarê bi keç û jinên me kirin. Lê em ti carî dîtirê em nahêlin bî û bazarê ser keçikê keçik û jina bikin û zaroka qetil'amê jî re çê bikin. Ew roj çû bila wê li xeyala xwe jî de hebî dî nebînin. Em ê li ber xwe sekinin heta nekî yek zarokî êzidî heye yek dayikê li Şingalê de heye em ê li ber xwe sekinin û me hî civaka xwe xurtir kin û em nehilin cakeyî tirê fermanek bi ser gelê me de bê bi ser keçik û jinên me de bê bi ser miletê me de bê Şingal Şingala gelê êzidî ye a miletê êzidî ye. Bi rastî heke wan destê xwe li ser hevalên me ranekir û wan ew însan bernedan heke em em çi însan li Şingal de heye em hemû kê berê xwe dine qedepê heke me şer jî çêbûye xwîn herikê em ê wan însanan ji destê qedepê derînin û ew jî Erdogan in û ew jî Mesûd Barzaniyê qirêj in. Ev rastî tiştê min vî ê min dixwest ez bêjim ev bû. Ew jî ji wî tiştî na cida ye heke ferman ayne ser gelê me, ser miletê me ev girtina van keçik û jinan hej ji wê fermana 38 na cida ye.